Derbarê vegera Loy Sakuh ji bo Bexdayê, dê gotûbêjekê digel berêz Heysem Petrus Şem'ûn, kesatiyê Mesîhiyê Kurdistanê lê niha ji Emana paytexta Urdinê ye, em ê werbigirin. Berêz Şem'ûn, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bizanibîn nerîna we weke kesatiyekê Mesîhî li ser vegera Loy Sakuh çi ye ji bo Bexdayê? Belê, berê heyikê ez cejna hemî hevayê dixwe li Kurdistanê bi taybet birayê bê misilman li wêrê ez dibêjim wa eyda wa pîroz hezar sala xweşî û keyfê înşallah Xwedê roj û nivêjê xelkê me li Kurdistanê bi taybet ez kurê bajarê Dihokê me ez hemî cejna wa û çavê wa maçî kem û înşallah her Kurdistan avadan bit. Bela hîkê heker em bizanin ev arîşe wextê dest pê kirî berê ne heyv de heyv wextê patriyekê me Kildan Lewîsako hate Kurdistanê. Bale. Sebeb çi bû û bo çi hate Kurdistanê berê hîngê em dabêjin. Keko kursîkê kursîkê patriyekê kasolîkê Kildan Şnîka wextê înşîqaq kir ji Kenîse Rojhelat anku Kenîset el Meşriq sala 1552 bû. Ji hingê heta nûke heta ev domayîka patriyeke me Mar Lewîsako ev e 24 patriyek her çendîn sala hindek dide hilbijartin. Ev yê 24 yê me ye. Ev jî patriyekê me bo melumat bo pê zanîn hebît. Patriyekê me xelkê Zaxo ye. Bes yê çûye Mîsil û Bexda li wê qutabxana ya li kenîsê xilas kirîn, piştî dok masterê û doktorayê xilas kirîn û masterê jî hey fiqhê îslamî. Ev arîşe çêbî piştî çendîn sala her dijî dijî Partî Demokratî Kurdistan êk sebeb yanî dijî partî dirawestin û dijî Mesîhiyet Kurdistanê taybet ev ê li Duhokê û li Enkawa. Ewa zanin 2003 êkemî kes piştî piştevana Mesîhiyet giştî Iraqê û Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî bî. Em hemî zanin li 2003 gelek ehzabêt Şîe û yê Senne û hindek ehzabêt Kurdistanî jî yê me bîn. Dijî qanûna distora Iraqê da Kildanî û Aşûrî û Suryanî bike divêrê. Hingê 2003 Serok Mesûd Barzanî israr kir navê Kildanî û Aşûrî dite bin distorê Iraqê. Ji hingê me zanî xelkê Iraqê taybet vê domahîkê yanî telîmatên hikûmeta Iraqê hemî ji Tehran têt ev telîmata dijî Mesîhî ne. Çunku Mesîhî pêkhateyeke Kurdistaniya û Iraqî ye kevnê vê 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 warê ye. Mersûmê Mersûmê Cumhurî ew ê Latîf vê domayîkê Serokê Iraqê derê xist mersûmekî xelet şaş bû telîmat ji Tehran bûyê hat mersûm hate rawestandin. Ev e neh sal ev e neh heyv patriyekê me Zor baş e. Berêz Şem'ûn, weke te jî got ku ev e neh heyv e Loy Sako li Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê jî bi şahidiya welatên cîhanê ya welatê tu jî niha lê yanî Herêma Kurdistanê wargehê pêkvejiyana olî û neteweyî ye. Lê pirs ev ye vegera Loy Sako ji bo Bexdayê hin di wê baweriyê de ne ku ev kêşe bên çareserkirin. Keko rastî min viya hêrîrî îşare ser dikem. Yani nûke Serokê Wezîrê Iraqê Sûdanî niza çi xewnekî dîtiyan em hez kin zivirte kursîkê ev e 14 qerna 14 çirx kursîkê patriyek li Bexda. Hate Kurdistanê me dît çawa Kurdistan, hikûmeta Kurdistanê û perlemana Kurdistanê û taybet Partî Demokratîk Kurdistan çawa pêşwaziya patriyekê Sako hate kirin. Nûke vegerandina bo bo Bexda em êk ji wan kesên yanî ev e çendîn sala em nav kenîsî şûl dikin, ev e çendîn sala em nav siyasete jî şûl dikin, ev e çendîn sala em nav xelkê xwe şûl dikin yanî. Me baweriyê bi Iraqê nemaye ku rastî keyfa me hat zivirî bes ez tirsim. Şolekî dî li wê de bête kirin yanî gelek tiştên Yanî berêz Şemûn tu dibêjî me bawerî bi Iraqê nemaye weke Mesîhî we tirs ji çi heye? Tirs ji vê yekê heye ku sozên xwe cêbecê nekin careka din îtir ew sozên pê hatîne dayîn weke xwe cêbecê nekin. Heke tu biçe destûrê Iraqê 2003 destûrekî nemûnî ye, destûrekî profesyonel e. Bes cîbekir cîbecîkirina destûrê Iraqê nehatiye kirin û nayête kirin çunku destûrê Iraqê hatiye dirustkirin destên Iraqî û Kurdistanî jî tê de bîn bes Çunku hikûmeta Îranê anku sefareta Tehranê li Iraqê nahêt evan tiştan cibecê kin. Ji ber hindê em eve çendîn sal e ne nûke jî em bêjin keko eve eve 10 sal û 15 sal û 20 sal eve çendîn sal em bêjin me borî bi Iraqê nemaye çunku her rû bi şiklekî her rû bi rengekî her rû şolekî bêca dihî Daiş bîn Evro patrêkê me Sako ye, dihî me dît çawa Mehkeme Federalê Iraqê helweşandina mukawînata pêkhate li Kurdistanê xwe neşêkandî dikin. Ev ê he hemî roj bi roj her roj bi şikilekê û her roj bi rengekê. Ji ber hindî yanî noke jî ev e çendîn sal e Ve deh sal 2014 şerê DAIŞ hate kirin û Mîsil rizgar bî. Nemûne dibîn me te ha nemûne. Heta nûke êk xêzan Mesîhî li Duhokê ya li Enkawa ne zivriya mala xwe Mîsil. Ê baş e. Bi vegera bi vegera Loîs Sakoyî berêz Şemûn bi vegera Loîs Sakoyî ji bo Bexdayê berêz Şemûn eger te haş min hebîtin bi vegera Loîs Sakoyî ji bo Bexdayê. Ev vê yekê digehînîtin ku ew Krîstiyanên aware bûn li Bexda û naverasta Iraqê û Mûsilê bo Herêma Kurdistanê careka din vegerine ser mal û halên xwe. Tişta mîsil yanî me gelek hewl da hingê jî li wî saka jî gelek hewl da gel hikûmetên Iraqê an gel hikûmetê an dewletê zilhêz ev ê dewletî tiştê destê li wî saka bête kirin yanî berê nûke jî Spas berê Şeman bibore wellahî enternet baş niye ne dengê te ne wêneyê te baş nageyîtin nizanim baş ji axiftinê te fêm nakeyin dest xweş bila bo derfeteka din bîn em ê gotûbêjan bikin spas bo berêz Heysem Petros Şemon kesatiyê Krîstiyanan ku li Emmana paytexta Urdinê digel me bû gelekî spasîn her hebin.